لشامê mûşekên Hawnê bi sertaxa Zeblatanî de ketin û di encamê de sê sivîlan ciyana xwe ji dest dan û 16 din birîndar ketin. Bêgo jî derên wan mûşekan were naskirin. Her wiha li meydana Tehrîr û Taxa Ebbasîn du mûşekên Hawnê li wir ketin û di encama wê de hejmarek ji sivîlan birîndar ketin û gelek ziyanên maddî çêbûn. Li Dereyê li Taxa Şêx Miskîn artêşa Azad rêbenda Dillî û baxçeyên Şibbat yê ketîbeya Nîran kontrol kirin û di roja borî de li derdora bajarê Sanamên artêşa Azad nav pevçûnên tund de baxçeyê Sihêliyê kontrol kirin. Her wiha malperên rejîmê dan xuyanî kirin ku du efserên wê di pevçûnên li gundewarê Dereyê de hatin kuştin. Li gundewarê Idlibê li Taxa Mastûmê artêşa Azad di kemînekê de rêzek rejîmê armanc kir û di encama wê de efserekî rejîmê birîndar ket û çarên din hatin kuştin. Jaliyê xwe ve Cebet Nesra ragihand ku wê di du kemînan de li gundê Telselmo û derdora gundê Himêdiyê 20 leşkerên rejîmê kuştin. Her wiha firokeyên rejîmê bajarê Xanşêxûn û bajarokê Jezarîn bi bermîlên teqînar armanc kirin û di encamê de 10 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hinên din birîndar ketin. Li gundewarê Hemsayê hêzên rejîmê bajarokê Sean û bajarokê Holê bi mûşekan armanc kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan ciyana xwe ji dest dan. Her wiha li Taxa Kum û ji Borîn pevçûnên tund navbera artêşa Azad û hêzên rejîmê de rûdan. Di heman demê de li gundê Qebû û Qurmus artêşa Azad bargehên rejîmê bi mûşekên Hawnê armanc kirin.